براستی دانوستاندنên Kurdî yani tiştekî gelekî giring e û em pêdihezin ku miletê me tev de çavnêre ku ev diyaloga hat dest pê bibe û pêş vehare. Hatibû sekinandin ji ber ku hinek sedem û kiryarên xirab heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî hatin kirin. Me di terafê garantor wekû Wilayetê Girtu Emerîka û her wesa Jeneral Mezlûm Ebdî ku çawa hedekî ji vê re deyînin û carekî demana ku carek dî dubare nebin. Serveyekê civata me berî em bên vê dirê li gel şanderê Emerîkî gelek xalên pozîtîv hebûn, xalên gelekî îcabî û gelek pêşketinekî divê qonaxê de heye. Em hêvîne ku hêdî hêdî ev meseleha dest pê bibe. Heta niha wek dibê name navbêne me û şanderê Emerîkî de berdewam in rojane mesajê me ji hev re hene û gihayê estekî yê baş yani hinek pêşketin divê meselê de gelekî heye.